Aniha min li Zoravana, di vê kolana piçûk de rê ne ji xelkê û ne jî ji otombêlan heye. Piraniya xelkê îşev daketiye ji bo pêdiviyên cejna Remezanê bikirin. Tevî hemû rewşên siyasî û aborî ku rastî welatiyan tên, di vê bazara gelêrî de wekî hemû bazarên Şamê yên din ne bi şev û ne jî bi roj disekine. Ji bo em rewş û amadekariyê xelkê ji bo cejna Remezanê bigirin, em daketin vê kolanê. We hazirtî kirina, te kulîçe çêkirina? Walla em çênekirina. Ê kes dora me nîne, zarok ne li vê derê ne. Erê walla em tenê ne û kesî me li va dera nemaya. Erê walla. Şekirê Eydê jî te nekirîn? Erê walla min kirîn. Walla min şekir kirîn û me kulîçe cahiz kirîn. Me got belkî camêrin werin cem me. De carkî. Yek ne bi kêf e ha na na ne wek Eydê berê na walla. Tu bi kê nekî zarokê me ne li dora me ne a. Ne xweş e û ez ciya şehîdekî me a. Kurê te li kur şehîd ketiye? Vê derê şehîd ket a. Rehma Xwedê lê be û carekî dî cejna we pîroz be. Sax bî, sax bî. Îro çi kiriya? Hazirtî te ji bo eydê çi ne? Cejna we jî pîroz bê. Rastî cejn nîzîk bû em jî nezilîne sûkê hinek xirac merdivan. Ji ber cil û bergê eydê em nezilîn. Te çi kirî? Hinek kenza, hinek pantaron, qemîs ji ber wilo. We li malê hezirtî eydê kirine û kulîçe çêkirine? Rastî kulîçe na me çê nekirin, me yê cahiz anîn. Ji ber hinek kehrebe nîne, ji ber wisa. Cejna Remezana îsal ji hemû salê din cudatir bû. Li milekî bandorên şer û pevçûn hîn xuya bûn. Li milê din jî diyardeyên kêfxweşiya rûxandina Beşar El Esed û hatina cejna Remezanê diyar bûn. Di navbera va herdu dijbiran de jî hêviyê xelkê hene kêfxweşiyên wan bidin dû hev.